Uslûbê min bêhtir ji rîwayê re, bêhtir ji romanê re. Rex min helbest mesela fennek gelekî zehmet e. Yani fennek alemî ye, fennek mebnî ye ser terakumat, terakumat. Yani îro tu nikare helbestkî Kurdî nûjen binivîsî ku tu dîroka helbesta Kurdî te nas nekiriwe û ji kengê ve ye û sîma te yê fenî yê filan merhelê çawan în. Ema ez gotara siyasî dinivîsim ew meselan mesailên siyasî em helbet pê ve girêdayî ne ji ber ku tu tu çiqasê xwe dûrî siyasetê dike tu nikarî yanî. Tu îro meselan Mumkin tu li mala xwe rîşt û şerek bê derê mala te yanî tu tu hem tehediyatê wicûdî hew metirsiyê heyîna te hene ji ber wê ku tu ev mesele bi canibê şexsiyeta min de heye ez gotara siyasî dinivîsim ji ber ku ez wek ey kurd mutaba min şenê siyasî ez gotar nisbetî gotarên edebî helbet nivîsa min ya gotarê edebî de ez tişkî ji wêjeya kurdî zêde nakim. Ji ber ji ber wêjeya kurdî ne mihtac e wê gotarek edebî tişkî lê zêde bike bes çi yanî wê di gotarê edebî de ji min re muhim e ez tiştên efkar in girêdayî bi civaka kurdî yê xwendevanê eger kurd bin eger ereb bin nas ke.